Niha jî birêz Nebî Hesen birayê welatiyê windayê ku ev 5 sal in li bajarê Kobanê ji aliyê PYD yan jî PKK ve hatibû girtin û binçavkirin. Niha li gel min e. Dem baş birêz Nebî, beriya çend rojan tu mêvanê me bû, lê piştî wê we daxuyaniyeke fermî ji bo raya giştî we belav kir, we derxist. Piştî we ev daxuyanî belav kir, karvedan bersiva PYD'ê ji we re çi bû, peywendî bi we re kirin yan na? Silav li pêşî te pismam dengê min te ye? Belê dengê te tê. Silav bo te jî. Pismam ti ti bersivê fermî nîye. Ti ti bersivê resmî li PYD nîye. Bo eê me bi xwe ber bi tenê bersivê kesayat e. Piştî kurê we tenha sax e hatibû çareserekirin li li nexweşxaneyê Kobanî û pê re radestî rejîmê Be'es kiribûn, rejîmê Esed kiribûn. Lê bi tenê gotin tiştekî fermî tune ye. Em ta êsta tiştekî fermî ji PYD yan ji PKK yan ji Apojiyan me wernegirtiye tiştekî fermî. Em man heyîrî ne nizan bo çi yanî nezan em çi bikin. Baş e. Yanî bo çi nayên deng nizanim. Kekê Nebî, nûçeya jiyan ji destana birayê we heta çi astê rast e? Kesên ku ji we re ew xeber gotine yanî kesên bawer pê kirî ne, ew xeber yanî eger hebe ne rast be. Belgeyên ku ji we re hatine pêşkêşkirin ku birayê we hatiye şehîdkirin çi ne? Pismam ti pelgeh tune ne. Ê me 5 sal in ê me em me nedixwast kes bizane ku em ji wan tirsin yanî. Heqîqet. Bo çi em wan tirsin? Ger tu bizanî bo çi PKK ew hemû bi bavî rejîmî Sûrî li ji Tel Abyad, Girê Spî hanîn Reqa di rêgey Kurd ra. Ger tu bizanî bo çi PKK ew hemû dibatê Kurdî Reqa, dibatê Elewî, dibatê ew ji Reqa kişandin di rêgey cinazê Kurd de birin Kobanî derbasî Tirkiye kirin pê re çû Ladqiyê. Ger tu bizanî bo çi Hacizî Çelebiyê mentiqa Çelebiyê hayîn ta Abo Sirra bo Lîwayê 93 biparêzin ew wê çaxê tu bizanî bo çi ewana wisa kirin ez ê te dibêjim bo çi kurê me girtin. Tenha ti ragihandineke fermî niye. Belem kesayetî ye ke wezîr dîfa'a ke em dinasin kurê ke ye çi eşîr e, ke mala gel e em dizanin çi eşîr e û kurê ke ye, ke serokê nazanim çî ke û îdara PYD ye, bi tenê bi kesayetî belem bi fermî hîç bersiv nîye. Bi tenê kesayet dibêjin. Niha xorteke heye telefona pismamê min kiriye wek nemûne dibêje ke 20,000 dolarî bidin min em min çarenûsê kurê we diyar dikim. Me gotî xew 20,000 ba 30,000 dolar be ba kurê me bizan ka li kwî. Ewa xeberê ku wefatî min îşkenceyê de ewa bi tenê şehdelxî ji zindan gênc nehabûn di zindanê de bûn. Û şûr Wan gêncan hûn nas dikin kekê Nebî. Ew xortên ku nûçe ji we re anîne hûn wan bi xwe nas dikin. Yanî baweriya wan heye dema ku dibêjin birayê we jiyana xwe ji dest daye di bin îşkenceyê de. Ewana ke jiyan destan dilniya nekirine. Belem gotî ke duwatir li salonê du roja maye û birine. Îstanek dibêje na biribûn nexweşxanê. Belem em baş e nexweşxane li kîjan nexweşxanê? Bes ew kesî ku dibêje keta xwarê dawî ji îşkencê û me ewa dibê mir. Gordilê xwe dibêje mir. Ew kesana ta êsta hene, belem ji me xwastine ke sozê pêya wan ewa navê wan nihînî û sirrî bê. Ewana jî li ser jiyana xwe tirsin. Belê. Ke hinek ji wan endamê Apojiyan in, endamê PKK ne. Baş e, kengî ji wan re gotin? Kekê Nebî, em jî naxwazin tu navê wan bibêjî. Kengî ji wan re gotin? Yanî piştî çend salan ev axaftin ji wan re hate kirin ku birayê we Xwedê neke jiyana xwe ji dest daye. Bi Xwedê li pêşê li piştî yek mangî kabrakê hat ji me re got. Hat ji me re got belem em jê ne bawer bûn yanî me gotê mustehîl e bo çi kê Apocî birayê me bikujin. Duwatir piştî yek salekî dî got û a ê herî dawî yanî di doyê herî dawî piştî bavê min destê xwe ji hemû derawê PKK şişt û beng di Facebookê de da dîsa du xorta telefona me kir. Dîsa yanî ya xortekê dinasim mirove me ye got bi xwe min nizanîbû ku ta êsta û nizan ku birayê we ji ciyana xwe ji dest daye. Got em min ketim zindanê birayê we ewa roja wî şeşan bû li piştî roja heştan yanî du roja li gel birayê min got birayê we zor mandî bû zor te'ban û nexweş bû. Yanî ew şadey zindanê de. Vî tiştî dibêjin erê. Birê me ême me bi çavê xwe nediye. Me cinazeyê birayê xwe, termê birayê xwe heta êsta me nediye. Di kîjan zîndanê de bû ew kesên ku ji wan re gotin? Di zîndana ko, di zîndana Kobanî de. Ya bajêr bi xwe. Niha bajêr de niha telefona Kobanî ke bêje çi ye va zindanê reş hemû bi navê zindanê reş lê dikin. Çimkî kurdê Kobanî ew hemû apocî Kobanî newêrin nêzîkî bin ewa kurdê pkk ne ewa yê Qendîlê gewre bûne mezin bûne hatine ewe bindest kirine. Ew apocî Sûriya hemû newêrin nêzîkî bibin ewa îşê wan nîye. Belê. Yanî û ji pênc salan de nûçe ji we re hatiye, pênc salan we nediwîrî tirs ji pkk we nediwîrî ser ragihandinê hûn biaxivin, lê piştî pênc salan we tekez kir tekîd. Belê. Pismam, me her tim hewl da ku bi nihênî, çimkî ragihandin ku yarmetî bikira, wê Behzad Dorsin derxista, wê Dibatî Heyş derxista, wê Emîr Hamid derxista. Ragihandinê yardimî nake bi vê mafiyê re. Me hewl da bi rêgeyê eşîr, bi rêgeyê kesayetî, bi rêgeyê peran birayê xwe xelas kin. Em hatin gihîştin teqrîben 90% ku birayê me jiyana xwe ji dest daye. Ew tîlî mey di devê wan de ku wan dest kiribû dêşand, êdî ew tîlîya ne gerek e. Ba ez ê hemû aşkera bikim çî û çî kirdine, çi xayinetî li gelê miletê Kurd kirine û çi bi zilamê me bibin. Heta niha devê me girtiye, em newêrin bêjin em Kurd in. Bo çi? Gunehê me çi bû? Baş e. Berî ew nûçe ji we re were, we peywendî pê re kiribû bi birayê xwe re hêştin ku hûn seredanê bikin. Doh yanî min li parça vîdeoya bavê te temaşe dikir, got gelek caran me hewl daye nedihêştin ku em seredana kurê xwe bikin. Her kesekî nobedar yan jî secan gefa kuştinê dabû bavê te. Ew secana jî bi xwe kurdê Tirkiya bû ku yekî apocî ji ber xwe fedî kir got mame can gotî gotî apê min gotî kur emî emî emin eskerî emin newêrin nêzîkî bin. Ku bavê min çû li emin eskerî ew eskerekî kurdê Tirkiya bû bavê min re tehdîd kiribû tu ji vir birê tu nerê ez ê li te xim. Belê. Ew kurdê Tirkiya ew nizanê çi ye. Yanî ev rêveberiya bi re were deng bêje va hepsa reşî li Kobanî bo çi ye? Bo çi yekî Qendîl ya Kurdê Tirkiye werin ve vê hepsê bindestî wan re bê? Yanî ev ev ê li waciheyê îdarazatiyê rêveberiyê pêser her kes nikare. Yanî ne Aldar Xelîl û ne Salih Muslim û ne Serokê PYD newêrin, ne karê wan e. Em vî tiştî bawer in yanî. Berpirsê Ewlekariya Leşkerî yan jî Emn El Eskerî ya ku tu behs dikî di wê demê de kî bû? Ewa ewana bi xwe dibêjin Emn Eskerî pkk ye. Ewana bi xwe nizan kî ye. Tu zanî ku kadorok ji çiya tê Kobanî ya tê Qamişlo ya tê navê wan ê herekî hene. Birûske û Mirûske û Baran û Zibloke û nizam çî ke her roj navekî li xwe dike û devgirtî ne. Eger li Kobanê navê xwe Brûsk bê roja dî tê Qamişlo navê xwe Bahoz e. Ji Bahoz diçê Girkê Lekê navî Çiyako ye. Ji Çiyako diçê Efrîn navî Zeytûn e. Nazanim her roj bi navekî ne ew ne bi xwe nenasin. Belê. Kekê Nebî eger hinek em behsa kesayetiya birayê te bikin, tu peywendiya wî bi partiyên siyasî re hebûn, em bêjin li dijî pkk bû heta ku tomet jê re hatin arastekirin û hate binçavkirin. Pismam ême malbatekî li nav ereba de mezin bûne me zimanê xwe û kesayetê xwe nekirtibû. Çi partî dihat peyamê me yardimî dida. Çi kurd bû dihat me ew kurda dikir ser serê xwe. Belam ku wek endamî me endamî hîç partî nekirtibû. Qet ji bînî de. Çimkî ez û tu zanin li 30 salî pêş de bi tenê pkk mesûl bû yan jî jê re eşkere bû ku di nav milet de civîna çekê partî dî jî qedexe bû. Yanî zehmet bû. Em me mecbûr nîbûn ku em xwe endamê partiyê kin. Ême bazirgan in. Em ji xwe di jiyanê sivîl derbas dikin. Belam hezê me li kurdayetî û hezê me li kurdê me giyan e yanî. Belê. Kekê Nebî di parça vîdeoya bavê te de dibêje behsa hûrgiliyan, behsa tefasîlan dike. Dibêje ku dema ku seredan dikir, dema ku li berpirsên PYD û PKK vedigerî, berpirsekî ji wan re ji wî re gotibû ku kurê te li berpirseke PKK xistiye û gotinên gotin û axaftin arasteyê PKK kirine. Ew tişt hûn gihîştin yanî tiştin ew yek rast in yan dûr in yan bi tenê tomet in? Pismam ê min ez birayê xwe nas dikim. Em li gund bûn, em li Reqa çûn me li gundê Kobanê maleke xwe lê kir. PKK bi seyara, bi doşka û bi arbîcê hat got yardimî. Birayê min ji we re got va vay we ne yardimî ye, vay we xokî ye, etawe ye. Û em bi her pere didan. Van hat bên carekê ji bavê min re gotine kurê te li hevalekî xistiye. Carek gotin kurê te bi qendîl gerek e çimkî erebî dizanê bi me gerek e. Carekê gotin kurê we yanî her rojek tiştekî dibêjin. Belam bi şêweyekî fermî tişt negotine. Em dizanin tenê li dergeyî Kobanî birayê me hate rivandin û me hewl da wî xelas kir û me nekanîbû. Û nizanibû çi. Yanî ba tohmetî wî eşkere bikin dîsa eşkere nekin. Bi kesayetî dibêjin. Her kes tiştekî dibêje. Ê para dike, ê dibêje we perê xwe ji kor hayîne wek muxaberatê Sûrî, ê ku dibêje win ne endamê PKK ne, mana xwe wine xayîn in, ew ê ku dibê wine emîl in, wine Daiş in, wine Cebhet el-Nusra ne û bi xwe Cebhet el-Nusra li gel wan îş dike. Baş e. Yanî bo çi heta niha em nizanin. Belê. Keke Nebî heta niha we banga çarenivîsa kurê yan jî birayê we we dikir. Piştî ku ev nûçe hate belavkirin ku jiyana xwe ji dest daye tevî ku ne tekezkirî ne ne muekked e we banga termê birayê xwe kir. We peywendiyê bi berpirsên PYD'ê re we got yanî herî kêm term bidin me da ku yan jî cih ji me re diyar bikin da ku em termê xwe ji bo gundê xwe veguhezin. Tiştek wiha we bang ji PYD'ê re kir. Me bang kire PYD'ê, me bi telefona wan dikin û em kesa kesî heta niha li Kobanê diçine cem wan belem bersiv nadin. Bersiv nadin. Tiştî mixabînî jî pir kenalê kurdî hene wek Rodaw 24 jî hêvî erênî îdara zetiyê ne ku tiştê me ragihînin. Yanî nizanim va mileta bû çi wakî. Çima nayê deng nizanim. Belê. Keke Nebî eger bangek te dawiyê hebe banga hevjîna birayê te Zarokên birayê te, bavê te eger bangek te hebe di rêya arkê re ji bo partiyên kurdî, ji bo rêxistinên mafê mirovan, ji bo diyarkirina çarenivîsa birayê we tu dikarî di rêya arkê re bigihînî. Birayê min mirovekî kurd e. Birayê min însanek e. Birayekî min ke nasnameyê sûrî li gel e. Heger ereb bin, kurd bin, însanî bin, Ba bextê li va îdarayî wehmî bikin, ba bira çarenûsî birayê min diyar dikin. Ku niha birayê min yekî ereb ba wê hemû wê niha mu'temerekî sehefî çêkira vê vê rêveberî. Bo çi nayên deng? Bo çi nabêjin kurê we me çi kiriye we çi nekiriye? Heger miriye cinazî wî medin, termê wî medin, heger sax e kurê me muhakeme bikin. Heger ku hûn hikûmet in. Heger hikûmet bin. Her nabin jî, her mafya ne. Belê. Gelek spas kekê Nebî Hesen birayê welatiyê ku ev e pênc sal in windayê ye bi navê Elî Şêx Hesen ji bajarê Kobanê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te bi hêviya ku banga te bigihîne alîn ku te arastey kiriye û birayê te çarenivîsa wî were diyarkirin.